هەروەکو شرۆڤەکاران باز دەکەن ئەردۆگان هەرکات لە ناوەوە گرفتی هەبووە بۆ چاواشەکاری و سەرنجلادان لەو گرفتانە لە دەرەوەی تورکیا گرفتی دروست کردووە جا چ کێشەی پەنابەران لە ساڵانی ڕابردوودا و یاخۆت هێڕژبردنە سەر چیای گارە لە هەرێمی کوردستان و یاخۆت لە ڕۆژاوا و شوێنەکانی تر وەک بۆڵکان و لیبیا و مدیترانە. بۆ چێشخستنە سەر هەندی ئەوەی ئەمڕۆ لە تورکیا دەگوزارێ ڕوودەکەنی لای عەبدوڵڵا حیجاب لێکۆڵەر و چاودێری کاروباری ڕامیاری کە لە ڕێگای سکایپەوە لە ئۆستۆی نۆرویژ لەگەڵماندایە. کاک عەبدوڵڵا خۆش هاتنەوە بەڕنامەی کورد کۆنێکشن. ئەردۆگان تا چەند لەو هەوڵانەیدا سەرکەوتوو بووە؟ gelek spas bû mêwandariya rast ve gelek baş şere pêkir ku niha di Tirkiye gelek qeyran hene qeyrana ya herî mezin niha qeyrana daraye qeyrana aboriye bi vê rêjgirêdayî di Tirkiye qeyrana nasyonalîzmeke tundrew heye di Tirkiye qeyrana İslama siyasî heye û li Tirkiye qeyrana zihniyeta dewletê li hember pirsa Kurd heye. Ew çar qeyran niha bi awayekê gevriya Erdogan girtine ku xwenaşar dibîne li derveyê sunûrê Tirkiye pêgavekê rake bûne hindê ku bi awayekê raya giştî bixapîne. Lê ez bawerim ew qeyranên Tirkiye tên û zêdetir dibin û yê pirsgirêkên Tirkiye di rojên pêşeme hê zêdetir bin. بەس کا عەبدوڵڵا وەکو بازدەکرێ شکستی تورکیا لە گارە و یاخۆت ئەن ئیسا لە باکووری تورکیا چ جوورە کاریگەری دەرونی و سیاسی لەسەر برارەکانی ئۆردگان هەبووە؟ Tirkiye dixwast ku hêrişa bo ser hêzên Kurdî li gare û hêrişa li ser Eyn îsa zêdetir ji hêrişa gare bi awayekî bikar bîne bona hindê ku bêje pirsgirêkê navxweyî beşeke li pirsgirêkê welatên ê pirsgirêka serekel derveyê sunûrê Tirkiye û ew gefa serbaziya li ser Tirkiye ku Erdogan kariye vê gefê bişkêne yanî bi awayekî xwe amade kirin bona serketineke mezin. Lê ew şikest bi basê hindê ku ne tenê negîşne armancê xwe belku li nav xweyî wela di nava sîstemê bixwe jî niha rexne li hember Erdogan tên û zêde û zêdetir dibin. Herçend Erdogan hewl dide ku bi awayekî dîsan manûran bide lê meydana manûrdanên Erdogan tê û zêdetir teng dibe. کاک عەبدوڵڵا دەستگیرکردنی ئەندامانی هەدەبە و قەدەغەکردنی 677 لە کەسایەتی ناودارەکانی هەدەپە و هەروە هەوڵدان لە هەڵوەشانەوەی هەدەپە چ پەیوەندیەکی بەو شکستانەوە و یاخۆت هەڵبژاردنەکانی و دەسەڵاتی ئەردوگانەوە هەیە؟ Du heger hene du hokar hene yek vê vedigere ser siyaseta herdemiya Tirkiye li hember pirsgirêka Kurd ku salên nehvê de dijme salê nehvê de digel girtina partiyên siyasî digel destbiserkirina bi dehan çalakvanên siyasiyê Kurd bi dehan rêberên siyasiyê Kurd bi hezaran insan jî kuştin qetleam kirin yani komkujiyekê mezin anîne ser tevgera Kurd. Niha Erdogan dixwaze hema vê siyasetê di hember Kurd de dişa ber bi pêş bibe. Li ser vê esasê jî wan karên ku niha plan dike hem girtinê hem qedexekirina partiyê siyasî bê wî awayî dixwaze pêş bibe. Lê Erdogan niha ne di rewşekê de ku weku salên nehvê dî dewleta Tirkiye bihêz be ya di barê navneteweyî ve bikar di asta navneteweyî de bikar be zehtê xwe berdewam ke bê ku dişkiriyarek hebe reaksiyoneke hebe. Ez bawerim reaksiyonê navneteweyî Erdogan neçarkin ku desta ji van siyaseta bikêşe hinekî. تورکیا و ئەردوگان مافی خۆیانە لە هەر شتێک نیگەران بن کە بۆ سەر ئاشتایشی تورکیا مەترسی هەیە بەڵام کاری سیاسی و بەدابێت پەرلەمانی چ نیگەرانیکی بۆ تورکیا شیانی هەیە دروست بکات یا مەترسیەک؟ Pirsgirêk ew ye ku asayişa neteweyê Tirkiye tarîfa ku Tirkiye li asayişa xwe ya neteweyî ji asayişa neteweyê Tirkiye zêdetir e berfiravantir e lewma jî ew siyaseta sivîlê Kurd jî heta helbestekê Kurdî heta axaftinek stranekê Kurdî jî bo xwe weku hereşeyekê weku gefekê li ser ewlekariya xwe ya niştimanî temaşa dikin. Berhindê jî zihniyeta tenge deselatê ku dibe basê hindê ku vê siyasetê li hember Kurd û li hember siyaseta legal siyaseta yasayî Kurd de bigirne pêş. Ji vê bi der ez bawerim ku hêzên çekdarê Kurd yanî tevgera siyasî û çekdarê Kurd jî ji bo asayişa niştimaniya Tirkiye gef be ji ber ku ew daxwaza mafekê dikin ku hereketa siyasî bi awayê siyasî vêtîne rojevê. Eger Tirkiye nêrîna xwe bigore zihniyeta xwe nêzîkbûna xwe û pirsgirêka Kurd bigore hemû pirsane têne çareserkirin. کاک عەبدوڵڵا سەرەڕای دەزیرکردن و هەڕەشەکان کورد لە ئامەد و وانەوە بگرێتە ئەستەمبول
بە جۆش و خۆشەوە نەوروزی ئەمساڵیان پیرۆز کرد. خوێندنەوەی ئێوەی چییە؟ ئایا ئەمە بەواتای پێداگیریە بەرامبەر ئەو تۆخان و هەڕەشەکردنانە؟ دگەل و مەسەلا کۆڤید 19 هەنێکی هاتن چۆنە هەندێکی پەیوەندە سنووردارجی دیکە دێ تەفگەرە کورد لە هەمبەر دەسەڵاتێ دە هێزەخوا نیشاندا بە ئەوەیەکی نیشاندا و دەگەل زەختێن دەولەتێ دیسانجی پشتگیریە خەلکیە پشتگیریە جوواکێ بۆنا تەفگەرە سیاسیە کورد زێدەیە لەو ماجاز باوەرم کە ئەردوغان ئەو پەیام دیت ئۆزانی و دەگەل زەختێن کو بۆ سەر تەفگەرە سیاسیە کوردانینی ئینسانên siyasî girtine pêşengê siyasî girtine rêxistinên siyasî dixwaze bigirin lê digel hindê jî gel qadeye gel ji nasnameya xwe ji mafê xwe xwedî derdikeve û daxwaziya mafê xwe dibe pêş vê hezbê bigirî partiyek dimebe yê xêr ji vê bide eger dergî siyasetê bêvekirî şerê çekdarî berfirewan be. کە عەبدوڵڵا زۆر بە کورتی چۆن دەڕوانە کاردانەوەی ئەوروپایەکان و ئەمریکا بەرامبەر بەوەی لە تورکیا دەگزەرێ وەکو دەڵێن کردار گرنگە نەک پێی و بەڵێن. مخابن سەر پرسا کورد کاردانەوە کێمترن لێ سیاستê dinên derveyê Tirkiye ve bask û Amerîka û Yekîtî Ewropa hinekî zêdetir zextê bo Tirkiye bin ez bawerim pêşerojê hindekî zextên li ser Tirkiye hê zêdetir bin. عەبدوڵڵا حیجاب لێکۆڵەر و چاودێری کاروباری ڕامیاری زۆر سپاس. Em baş.